Me li nav bultena xwe de bi taybetî axaftinên du jinan li Kobanê bihîstin ku bi çi rewşekê de derbas dibin. Piranî jî rewşa tenduristiyê hemû dikeve metirsiyê. Loma em hinekî li ser rewşa tenduristiya Kobanê bisekinin piştî ew dorpêça ku li ser re derbas dibe. Doktor Ehmed Mehmûd Hevserokê Desteya Tenduristiya Kobanê her li Kobanê gel me ye. Doktor dema baş yani îro bijin her roj Nûçeyên ku ji Kobanê derdikevin bi rastî gelekî mirov diêşînin. Însan ji serma dimirin, zarok ji birçînan nasekinin giriyê wan. Kek doktor li aliyê tenduristiyê de ya zarokan, kal û pîran, her hemû mirovekî çawa ne hetanî niha? Wala spas dikim we ji bo vê ewê lê hema Rewş zêde ne baş e, alî derman de em pir astengiyê dibînin û halî hazir wedî zêdeyî 25 roj ne Kobanê dorpêçkirî ye. Hebek derman derbasî vir nebe cudayî ê munezemê însanî derbas kirinî ew ya jî pir hindik derbas bû. Te dî niha jî mûsima em bêjin nexweşiyê înfluenza û reşhe ye, vaya jî derman ba me pir kêmayî tê de heye û cudayî wê jî halî hazir Av 25 roj ne li ser Kobanê qut e nexweşiya yanî cem me bela bû iltîhab meawî û îshalat vir pir çêbûn. Dermanî wan jî pir kêmayî heye û misteşfê me Kobanê taybet rojane zêdeyî 400 500 nexweş derbas dibe. Di va demê dawê de jê 2000 va demê dawê de 2000 zêdetir nexweşiyê îshal û iltîhabat meawî hebûn. Doktor ew alîkariyên ku ji Amedê hatin gihiştine Kobanê navanda hîç derman hebûn? Eger hebin çiqasî têra we dike? Derman tê de hebû, em spas dikin Bakurê Kurdistanê ku va alîkariya gihande me ji tê de 700 kerton derman tê de hebû, me girt jî cureyê wê û cîhazê me. Derman rewşa me tişkî pêş xist baş kir lê hema ne zêde gor pêwîstê bajêr e ji ber min di pêşiya şora xwe de jî got çar misteşfê me bajêr de hene ji bo çar misteşfana derman yanî têra her çara nake û cudayî wê ê emeliyata û nerkotê ku texdîrê xwe ba me pir kêmayî heye. Ew ava ku hetanî niha xelkê bi kar girtiye bo vexwarinê, bo şûştinê, rewşa aliyê paqijiyê ve ew awa çawa ne, çi bêjin çi tesîrekê wê bandorekê li ser xelkê hebûye? Min pêşiya şora xwe de got ew ava avê bîran e, ne zêde pak e û ava jî hîşt ku niha nexweşî nêv milet de belav be, nexweşiyê îshal û îltîhabatê rûviyan. Bel. Niha acîl tiştê ku li bo Kobanê ji aliyê tenduristiyê ve pêwîst dike çi ye doktor? Derman. Derecê yekem derman ê diya cîhaz. Dermanê kronîk, dermanê texdîrê, dermanê nexweşê nexweşxanê me jina û ê zaroka û ê vayê mûsimê reşhê. Ê koxikê înfluenza vaya pir derûrê halî hazir me gerek. Gorî ew zanyariyên ku ber deste de hene, yanî mebesta min amar in, ew nexweşiyên ku dorpêçê de li nav xelkê de belav bûne, ji wan nexweşan çiqa kes li nexweşxane danin? 2000 nexweş di va xîlalî em bê deh rojê tawlê de li me qelibî ê vayê ji bo ku avê û iltîha û tesemum wan re çêbûyî 2000 nexweş li me qelibî. Cudayî wê vay mûsimê sermê te dî milet pir hê di merakez îwa de germbûn tune serma ye ewna jî hejmarê wan pir zêde. Ew du hezara rewşa wan giran e yan çawa ne bin yanî mebesta min dirêj bikişîne ku nexweşxanê derbikevin? Wela cuda cuda bû mamoste. Hebû hat dermanê xwe bir û çû. Hebû jî ba me misteşfê de bû. Yanî ez dikarim bê serî deh ji wana di misteşfê de bayê ew êdî ne derman li mal îlac dibû. Baş e. Bi dermanê pam. Baş e. Doktor tu dikarî hinekî zêdetir behsa ew ê bikî, behsa nexweşxana ya ku hûn dibên misteşfe erê ew ê bikî. Meselen kapasîte ana çawa ne, dikarin rojê çiqa kesî derman bikin, pirsgirêka sereke nav nexweşxana de çi nin? Nexweşxaneyê me di Kobanê de ê am çar in di hundir bajêr de. Yek ji ê giştî ye, yek ê jina ye, yek ê dil e, yek jî wek mistewsaf e di vê derkê de û cî gurçik şiştinê ye. Misteşfê me am di Kobanê de çûk e. Em mecbûrî dimînin 400 heta 600 nexweş rojane îlac dikin lê hema em ba xwe pir hên gerek e misteşfê keve em nikarin qebûl bikin ji ber cî me teng bûye yanî her textekî niha ê zaroka me du zarok ser danîne ser textekî ber ku cî û halî dermên de jî min got kêmayî hê munezeme ji me re tînin IMC ji misteşfê Kobanê re tînê lê hema spas ji wan re bes ne temam e cureyê dermên hî tune. Êdî ne nexweşê nexweşxaneyê me dil û eşea ew ya cîhazê xwe tê de xirabe ne. Cîhazê tebeq mehwerî û eşeayê herdê xirabe ne. Vê rewşê de ji ber kerebê xerab bûn tedî 25 riya kerebê jî tune bû. Riya kerebê jî didê distîne darê xwe hîmayê tune bûn. Di cîhaza me sekîn ne ê eşea besît e û tebeq mehwerî ji xizmê xidmetê derketine. Derman dil jî yanî heye hetanî ser nexweşî hîn heye lê hema Tecrûbeyê xwe jî tune. Nexweşxaneyê me jina jî zatî em wayê ser ê teybet nexweş xwe re dikire ya tîne em nikarin peyda bikin ji ber ku kirînê wê heta balî me hewil kir em dirîne qaçax re dermîn peyda bikin dîsa me nikanbû ku derbasî Kobanê bikira. Dermanî ji me re hatî min got cudayî yê minazama ji me re natê. Nexweşxaneyê dînê jî ê Mistewsef Miştenûr e ew ya. Li we derkê minazamê em dê em ji beşî tibî re tînê lê hema beşî me yî gurçikê di wir de hê. Weyê jî cîhazê xwe ser jeneratorê dişixulin. Medaxê xwe ew jî teqrîben seknandinê ye em nikarin kirin. Gelek spas dikim Doktor bo zanyariyan spas bo birêz Doktor Ehmed Mehmûd hevserokê Desteya Tenduristiya Kobanê ku her li Kobanê ji gel me bûyî. Spas dikim Doktor.